Roja sêzdehê Mijdara 2017 an 57 sal di ser kareseta şewata sînemaya Amûdê re derbas dibin. Roja sêzdehê Mijdara 1960 283 zarokên Amûdê bûna ardûyê agirê sivkatiya desthilata netewperest bi giyanê mirovên Kurd. Mudêrê nehêşan du bavê min got sînema bide me ji bo em bişixulîn heflakê bişixulîn ji bo tulabê me desê wê tiştê ku jê bê em ê bişînin dam ji Cezayirê. Got ê min jî şe'ra me bi şe'ra sînemê ê Sûrî giş. Rabû mudîrê nehê sînema jê stend. Jê stend û wekîlê xwe anînin danîn ser sînema û şixulandin. Şixulandin tulab gelek bûn. Ne wefiya pêre. Te fêm kir çawa? Rabû heflak di şixuland. Taban me mekana a a sînema mekîna wê nih bû bes biçûçik bû. Netehemelan sê hefle mutetalê ser hev. Piştî derbasbûna ewqas sal şahidhalek wekî şerîta wê fîlma Roja Karasetê bûyerê li bîra xwe tîne. Sînema ez û û layê apê xwe û cîranê me û layê rêsê mexferê navî Ebû Nasir bû û navê ê Merhad jî Nasir bû. Em çûn sînemê layê apê me û layê rêsê mexferê çûn ji çûn loc ê me em li salê rûniştin. Şixulê piştî nîv saetê sê rib saetê me dî ku film qut bû. Em ez fitilîm ku çima film qut bû yanî hinek dece çêbû min dî wa motor agir di hundirê motor de dişixule. Li dibistanên Amûdê berpirsên xwecehî hewl dabûn ku bilêtên sînemayê li ser şagirtên keç jî belav bikin. Lê ji bo dabûnerîtên civakî wan ev yek red kiribû. Lewma şagirtên keç ên wê demê niha xwîşkên qurbaniyên karesatê ne. Sala sînema şewitî 1960 ez sefa çara bûm. Birê me Elwan û çar hebzarê apê me ew jî bilêt dabûn wan didan keçika jî didan lawika jî bes ême cedî keçik neçûn sînema. Du cara vê xistin cara siya yanî lawika rênê ku gotî gelkî zehmetî wê agir pê keve mudîrê nahiyê gotibû bera xe bêxî tula bera giş herênê û zarokê me çûn û nehatin. Tevî ku rêxistinên siyasî û rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê gumanê dibin ser berpirsên hikûmeta Sûriyê ya wê demê û dibêjin ku destê wan li pişt vê karesetê bûye, lê heta niha ti lêkolîn û dozên yasayî derbarê vê kareseta mezin de nehatine kirin.